Di şevanên bangeşeya hilbijartinan de beşek ji genca valahiya emnî û tîmên hatûçoyê bi delîve dibînin û nimayîş û livîna bi trombêlên xwe dikin. Ku ev e jî bûye cihê dilgiraniya xelkî, ji ber ku zor caran rê û cade têne girtin û metirsî jî li ser jiyana hevwelatiyan dirust bît. Xelkê me gelek di wan şeva de nizo îstîcaleke zêde zêde di siyarê de dikin. Ev xwe ya xelet e. Gelek ca bexdê saet nehê şevê dehê şevê seyare di wesa hêt û çitin. Ez xwe yekê ji wan bûm întîxabatê neqla dîtir xwe dil sîkê hin bû yekê ez de'mandî. Lê baş e bira bûj dê wekene. Întîxabin dilê xwe xefsê îzdîhamê daî naketin vê îzdîhamê em ê bikin. Mişkîlekî bû camêrekî dî çêkin. Ne îlla hema mirûrî hazir bitin. Lazim e şev bit û direngî şevê bitin, qanûn her qanûn e. Însan lazim e bi xwe tê hebitin, wextê bite direngî şev jî baş e ma ewî dil bi xwe veyne ma dil pêkî dî jî venîne. Bangeşe ne bi qêriya, ne bi peyvê bilind, ne bi hindê ye ku tu di nava bajêrê de yanî xelkekê îz'ac bike yan porênê tu turumbêla yanî ev e diyardeka zêde zêde ne ya şaristanî ye. Bangeşe ew e ka te çi plan heye yanî di nava xelkê de tîmên te bên pêtivî ye yanî ew bername û plan û projeya xwe projeyên xwe bo xelkekê bide de diyarkirin. Peyvdarê Rêveberiya Hatinoçûna Parêzgeha Duhokê jî dibêjît, zêdetirî heşt trombêlan hatine desteserkirin û rêkarên yasayî derheq şofêr û xwedanên trombêlan de jî hatine wergirtin. Spas bo xelkê parêzgeha Duhokê gelek hewlatiya ji ku ku xwe polîs danabûn ku jimare û dîsa nav û nîşanê dan trompela ji pêşkêşî wîbsaytê me kiribûn. Tîmek hat biya pêk înan lijneyek hate pêşkêşkirin ku dîvçûne ser van trompelan bikin. Pitir ji heşt trompela hatine muhasebekirin di rojên derbasbûrî û pêrabûn hatine wergirtin. Otomobîl hatine desteserkirin. Ew ê sinêle bê destîrî hate rawnekirin bo dadgehê. Dîsan soznamê destî ji kes û kar û xawenê trompelê hate wergirtin ke ev trompel her êdî neyête radestkirin bi wan. Ev ew bûn piştî demjimêr dozdehê şevê ji ber hebûna valahî ya cadê ji polîsan. Vana bi delîve zanîbû ku sîpa xwe kêk birge û badan û dîsan ji karê ne rewa bikin. Zor caran bangeşeya hilbijartinan de diyardên kirêt û neşaristanî têne dîtin. Û yasayên berkar têne binpêkirin. Hajotina trombêlê bi lezatiyeke zêde û nimayîşkirin ji lay hindek gencan ve hevwelatiyên Duhokê dilgiran kirîne. Lewma tête xwestin bangeşeyeke saxlem û dîrî hestiyarî û tundrewiyê bi rê ve biçît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.